Ya ev telefona xwe jî meze nake ya. Ku dema ya. Oo şerefmendê min ê delal merheba ji te re tu çawayî baş î ya tu çi zat? Çi halê te ye ya? Te çi ji xwe kiriye? Kar xwe mêze çi halê te ye ya? Ya jina min çend roj e bersiva telefonê min nade û di ser de jî bi min re naxwe tu zanî? Ya meseleyê xwe yê malbatî li derve çareser bike an heke wê bername dest pê bike ya. Dengê min tê de? Ah ez te dibîzim dibîzim pêşe kir. Yaw, aniha ke ez çi dibêjim, tu çi dibêjî yaw? Ez ê? Erê tu. Ez ê bêjim. Tamam, ez qebûl ew ereba ke te xwestiye ez ê ji te re bistînim, tenê dew ji min bernede û paşê ez ê bêjim ez ji te hez dikim were ez te maç bikim. Yaw, ereba çi, halê çi, ez dibêjime te wê niha ke bername dest pê bikê, wê pirsa jî siyoyê me bipirsin. Divê em ji wa pirsa binivîsîne va qaxeta û ew jî li wa meyzênê û bibersivênê xwe de ji te razî. Yaw tamam tamam ew hêsan e. Tamam ew karê min e tu Ew hêsan e hêsan e tu li ser pirs û bersivan xebitiya. Wê tu pirsek bê bersiv nemîne ez benî. Tu rehet be. Mesele ne bê bersiva pirsa ye. Mesele ew e divê tu pirsê wisa bipirsî Go me herduka nexê xeterê û me ji vê belayê xelas bike yaw. Yaw tamam hemû di hişê min de ne tamam tamam tu rehet be te re karê xwe binêre re li çavên min. Yaw hemû di hişê te de ne ka gumlekê xwe dûz ke qerewata xwe sererast bike ev çi halê te ye yaw tê wilo derkevê bernamê. Yaw tamam bi got tamam. Fira miragê te cem te ne tiştek kêmasî tune ye ne wisa? Yaw ha wek iş bi ha. Ê tamam ez jî zê nihakê her roj pirtûka go siyo derxistiye ez ê sererast bikim. Ez sererast jî nekim ez ê ji nû re binivîsim. Ez heyrana çavê te qurban ev der emanetê te tu tiştekî bi serê bernamê nexî tu tiştekî bi serê bernamê bixî heye wê bername herduka bername herduka ez ê çi bikim ez ê naxwazim pîneke te ximê û tiya bedlê min xirabê ez ê dehfeke te xim ez ê rim got sê gerdûna ji min dûr kevê te fam kir? Tu rehet be ez ê çareser bikim tare. Bas ez meyzê rim ez nerehet im. Tamam ez ê çareser bikim. Dengê siyo û pêşkêşvan ez heyrana çava te tu pirsê got Şirketê bixî xetarî tu nepirse tamam heyra qurban hadi qewet bê. Ez hêvî dikim hûn ê bi pirsên xwe zehmetî me nedin kişandin ne wilo? Derheqê we de dibêjin hûn mirova pir tengezar dikin. Pirsê min ne zehmet e. Hinekî bersivdayîna wan zehmet e. Heke bersiva we hebe ne pirsgirêk e. Hûn pir mafdar in. Kerem kir hûn ê. Biborînin ez deqeyekî bi şêwirmendê xwe re bişewrim ez. Kerem kir. Tu amade yî? Tu yê bersivên mukemel bidî. Aferîn, aferîn binêr. Divê em bersivên wisa bidin ku hemû gel ji me û şîrketa me hez bike. Te fêm kir? Binêr ev jinik heye lê ev pir fêlbaz e ha. Binêr ku dek û dolabê me hemî derxe holê em ê perîşan bin. Tamam tu rehet be ne problem. Tamam ne problem e. Aferîn ji te re şêrê min aferîn. Siyo lêtir. Birê Siyo kerem ke em dest bikin. Kerem ke. Merheba ji we re temaşevanên hêja. Niha li ba min mêvanekî pir bi qîmet heye. Siyoyê holdînga mezin. Birê Siyo, hûn bi xêr hatin. Yanî ez çawa bêjim. Birê Siyo, hûn bi xêr hatin. Di nav xêrê de bin. Em ê derbasî pirsa xwe bikin. Birê Siyo, di derheqa şîrketa we de dibêjin bêusûlî heye. Hûn ê çi bêjin gelo? Yanî ez çawa bêjim niha meseleyekî bi vê awayî heye. Hûn dixwazin ez pirsa xwe dubare bikim. Ji bo şîrketa we dibêjim bêusûlî heye. Yanî çawa bêjim di derheqê me de dem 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 tiştên wisa em bêjin min çi kiribe hemû ji bo te nekir kulîlka min. Kulîlka min? Kulîlka min. Birêsiyo we ji min re got gelo? Nexêr yanî ez hemû temaşevana wek kulîlka dibînim min got ez îltîfatekî bikim. Ez dixwazim bila êdî ev cudatiya me biqede û çareser be. Ji bo vê tu çi bibêjî min qebûl e. Yanî hûn hemû îdiayan qebûl dikin. Gelo tu fêm dikî ku ez çi dibêjim? Ulen! Ulen? Ulan birê Siyo hûn baş in gelo? Bimorînin yanî me markayekî nû ava kiriye bi navê Ulan min got bila temaşewan jî guhê wan niha ve têr be. Ulan markaya wê ya nû pîroz be Ulan. Em derbasî pirsa duyem bibin. Belê kerem. Ji bo şîrketa we dibêjin hin kesan gelek pozîsyona de cî digirin û hemû pozîsyonan de meaş digirin û hûn jî gelek pozîsyona de cî digirin û hemû pozîsyonan de meaş digirin. Yanî niha meaş yanî çawa bêjim yanî yanî meaş yanî tiştekî wiha ye hemû ji bo em forsa xwe bavêjin û di nav şatafatê de bijîn va yeka dikin lê ma tu sebir nakî. Hinek dîsa sebir bike ka binêre ez ê çi bistînim û çi nestînim. Yanî hûn weşana zindî de hemû îddayan qebûl dikin. Yanî ez lava dikim ez bersiva vê pirsê nedime we. Ez lava dikim. Temaşevanên hêja di dîroka televîzyonê de em demekî dîrokî dijîn. Birêsîyo, avakirina şîrketa we ji bo çi ye gelo? Gelo, gelo, çi bêjim gelo? Yani dil. Mirov, mirov xebatkar, xanî. Kûçik, kûçik, belê, belê. Erebe, erebe. Erebe. Belê, belê erebe, erebe. Yanî hûn dibêjin ji bo ku em li ser navê şîrketê ji xwe re erebe bistînin, xebatkarê xwe wek kûçikan dixebitînin. Ma min tiştekî wisa got? Belê, demek berê we wisa got. Ma ez çima tiştê wisa dibêjim ulen? Ulen, markaya nû ulen. Markaya nû. Min her tişt ji bo ku em zêde pere qezenc bikin kir. Lê ji ber vê yekê min daxwazên te her tim talûq kir. Yanî hûn dibêjin ji bo ku em pere qezenc bikin bacên xwe nadin ne wisa? Ma ez çima van tişta dibêjim gelo? Biborînin ez ez naxwazim vê pirsê biber ez naxwazim vê pirsê bibersivînim. Bersiva ku heta niha we da têrê min e. Pirêsiyo, rê jî di guhê min de dibêje, polês hatiye we bibe. Ez yanî çawa bêjim di vê meseleyê de ez qurbana te bim min efû bike. Ez ne bawer im ji nav pê ve kesî we efû bike. Biborînim, biborînim. Tu çi dibêjî? Ya bersiva min û Ê jina min û ê te û ê wî gişt tevlihev û ji ber ku hişê min tevlihev e ez benî yanî. Kuru nereve ez ê te bikujim. Na na. Yan jî bireve. Bireve nexwe me bigirin me pêgir. Jina min. Birê see you. See you later.